Zinar li gel min e. Ji ku derê? Ji nêzîkî kampa Malakasa ya Yonanê ku koçberên rizgar bûne li wê derê dimînin biçim cem Zinar. Zinar bi xêr hatî, te li dawiya dawiyê ew koçberên ku rizgar bûne te dîtin yan na? Dil bixwîn îro kaxetên pêwîst ji bo wan rizgarbûyên belama serê sibeha roja çardî evê mehê bi dawî hatine. Niha 5 ji wan rizgarbûyan li gel xurtekî din yê Erebê Sûriyeyê li gel me ye. Elî ku berî niha hîn di kampê de bû ji bo Rûdaw axivtibû. Xalid bi wî re Mehmûd e, ew her sê ji Kobanê ne. Xurtê din hevalê wa ye. Di kampê de li gel wa bûye. Yek ji rizgarbûye dixwaze ku di televîzyonê de bihête dîtin ji bo kesûkarên wî, mirovên wî, xelkê wî bibînin. Ruxeya navekî ermenî li li ser kurdekî ji Kobanê û herwesa jî Azad ev e her 5 xurt in yên ji Kobanê ne û rizgar bûyne. Elî ez nizam me çawa dest pê bikim. Hûn çend kes bûn ji Kobanê? Em 11 hebûn. Yê dîkî bûn çi pê hatiye? Yek birayê min bû, yek kurê xwişkê min bû, yek pismamê min bû, yek gundê min bû. Her dê dinê jî hevalê me bûn, me re li wir bûn, li Lîbya bûn. Dema ku ev hadîse çêbûy dibe ku ayeta Quranê yewme yefirrul mer'u min exîh min sahibetihî we benîh weke roja qiyametê bîtin. Haya te ji birayê te nema, ji kurê xwişka te nema, te nezanî ew di avê de, di belemê de li ku bûn? Na, ku wexta texle bî saet di dî şev bû. Ku texle bû ez jî dûrî wan ketim, min nedî. Min bi xwe tiştek nedî. Yanî ne min dî mirin, ne min dî sax in. Min va tiştana nedîn. Şev bû, saet di dê şevê bû. Hadis çawa çêbû Elî? Her yek bi rengekî behsa wê dike. Hinek dibêjin em kaş kirin, em kişandin. Hinek dibêjin em sekinî bûn. Xurtekî Misrê ji min re got gava ku em pêşiyê bi ser belemê de ser ketin, ev belem ne dirust bû. Mirovî digot ne tebîî ye ev e. Rast e, belema me ne tebîî bû. Ji ber ku 750 însanî tê de bû û ne dişixuliya nizam digot mîtora xwe xirab e û nizam çi bê. Bes wê şevê yanî em kaş kirin. Kî bû jî em nizan. Yanî kaşkirinê piştî kaşkirinê em texle bûn. Xalid, tu keyfxweş î tu hîn jî di jiyanê de yî? Kê çi keyfxweş min? Elhamdulillah, dîn elhamdulillah bes keyfxweşî me re nema na. Em ne keyfxweş in. Ji ber ku me hevalê xwe wenda kirin. Ji wan hevalên bi we re bûn, hûn bi hev re ji Kobanê derketibûn yan li Lîbya hûn gihiştibûn? Erê ez û Elî û 5 xordedinî em bi hev re ji Kobanê derketin. Em bi hev re bûn li Kobanê de hetanî Lîbya. Kîjan roj bû ku hûn ji Kobanê derketin? Wala bi dûr ne bîra min e bes teqrîben meha di duya bû, sisiya bû tiştekî bû. Sisiya bû. Meha sisiya. Hûn pir li Libnan û Lîbya man? Erê em pir li Libnanê man. Teqrîben dûrê du mehan, nîskî meh nîveke du mehan bû. Tolî jî em hatine Lîbya, me xwe li belamê kir em hatine vêrê. Ew kesên din yên ku ji Kobanê bûn we li Lîbya hevdu dîtin ev ên ku niha mirov yanî winda ne em nikarin bêjin mane yan nemane. Na ew nokî êhana me Kobanê em bi hev re hatin erê. Nas in erê em giya nas in erê. Qet ji we re negotiye li vê derê ji we nepirsîne ku hûn meselen Elî birayê te li nav de bêjine te testa DNA bike ji bo ku bizanibin ka di nav windabûyan de ye yan jî di nav wan de ye yên ku xeniqîn. Na me fehs kir, me fehs kir û dibê em bi we re bêjin û heta em her roj bi wan re dibêjin çi muqabile çêdibe, çew çêdibe. Em dibêjin em dixwazin zanibin ka cenaze ne, mirî ne, sax in, zindî ne, çi toyî ne. Em dixwazin bibînin tiştekî re bona me nakin. Her tim dibê hîro û siba, hîro û siba. Elî birayê te çend salî bû? 21 salî bû. Û kurê xwişka te? 14 salî bû. 14 salî. Hevalê din emrê we tu dizanî? Emrê Ehmed 18 bûn, Diyar 16 bû, Heme 18 bû. Kamîran ew jî 18 bû. Qet we li belemê de yani navbera 5 bû 6 rojan hûn di avê de bûn. We dizanî ku hûn bi tenê Kurd in di nav de yan jî hinek Kurdên din hebûne. Ji ber ku 47 kes yên ku rizgar bûyne, xelas bûyne, hatine derxistin dibêjin cinsiya we ya Sûriyê ye. Yan hûn bi tenê Kurd bûn li wê derê? Nizam, me xêre vo yanzana Kurd têya nedîn. Ku kes têya hebû di bin de bûn jor, jor kes tune bû Kurd. Em tenê bûn, yanzeh hebûn. Jêr de hebûn tune bûn me kes nedîn. Em nikanbûn biçin û batana. Ew Xalid ew belema hûn di nav de sê qat bû yan jî tenê du bû? Sê qat bûn. Sê qat. Erê. Niha îro berpirsekî Wezareta Hicrê ya Koç û Koçberên Yunan îro ji bo me diaxift digot tenê di nav kesên xeniqî de yek jin termê wê heye. Jin û zaro di nav de hebûn we bi xwe dîtin? Erê jin û zarê di nav de hebûn. Du jin bûn. Wana hat bi ewê şûr kir, bi lasirkê, ê safînê ê qoptan. Min bes du jin dîn. Wekî din jî nizam ku jêr de hebûn hîn zêde bûn nizam. Û zarê çûk jî hebûn, me zarê çûk jî dîn. Ji ber kesên rizgar bûn ji 104 a hîç jinek di nav de nîne. Zaro hene, yê ji 18 saliyê kêmtir hene. Lê di nav kesên yên ku xeniqîne tenê yek jin heye. Pirs ew e, Evê hejmara mezin ya 750 kesa li ku ne ev e? Yanî kêm kes hatine dîtin. Çawa ev qas mirov e windayî bibin? Yanî ji bo we jî ne pirs e ev. Rast e. Ew ya wan e dîn e yanî me pir mirov dîn gî bi ser avê ketin. Ji ku xwe dîtin. Erê wext temam du saeta di avê de man. Me dî pir însan ser avê ketibûn. Yanî îdna mirî bûn. Kî ji we nêzîkî hev bû? Hûn nêzîkî hev bûn dema ku piştî belema we qulipî hûn nêzîkî hev bûn yan herêk bi aliyekî de çû? Min kes nedî ku texle bû ez pir dûrî wan ketibûm ila me ewna sofîna badî ku em înqaz kir em sofîna înqazê de ewna dîn. Wek ne min kes nedî. Li wê derê gihiştine hev du. Na ê min ez cem wan bûn min min hevalê me ê wana ku bûn teqrîben gişkî dîn. Ha hûn pev re bûn. Erê. Ev hevalê jî bi te re bûn. Erê Azad û Roxeyan û Mehmûd jî bi me re bûn erê. Û ew hevalê me hane dîn ê Kobanê vayê niha wan da. Ez dibînim ez zanim hûn hûn ji Kobanê ne hûn xurt tê ji hatîne jî ji we diyar e lê kî herî zêde ditirsiya di avê de tarî şef mirov bitirse pirseke normal e. Hûn hemû jî sobayê dizanin yanî we melevanî dizanîn yan çi bi we re bû we heta we xwe parast? Wala tiştek bi me re tune bû na. Tenê we sîbahe dikir melevanî dikir. Erê bes me sîbahe dikir û kesî netirsî ji tune yanî gişkî ji vê sedmê tirsiyan erê. Normal e. Tarî nîva şevê. Ne no ji tarî bûn yanî sedmake pîs bû yanî sebiyê no milet dimir yanî. Vo tirsa me bû bes. Xwarin vexwarin kesekî ji we re da piştî ku belema we sekinî. Ji ber xurtek ji min re digot wa banga alîkariyê kiribû sefîneyeke Swîdî hat piştîngê Emerîkî hat kesek hatibû we berî ku xefe sewahil bigihine cem we. Erê hatin hinek av dane me û dîsa me ji wê avê tişek venexwar yanî negihişte me. Hema pir bûn negihişte me av. Me werg ava mîtorê vedixwar, avê zengê bû. Talê me ava behrê vexwar. Xwarin tune bû. Wa tiştana çi bû? Yani hûn ji Lîbya derketin û xwarin nebû? Na, me xwarin bi xwe re tiştek nebir. Ji çento gişkî çe dikin. Çento nînin ti tiştek bi xwe re bî. Xwarin jî xwarma hatin bela dikirin. Tolê qoptan bû kî bû ez nizam. Ji dest girtin çekirine behrê. Pirs pirs niha ew e ku dema hûn derketin ji we re got hûn ê bi çi qas demê ji Lîbya derkevin heta bigihine Îtalyayê yan negotin yanî pênc roj şeş roj rêyeke divê gelek dûr û dirêj be û mirov li ser avê be yan nedimeşiya. Belamo. Belamo me nedimeşiya. Hevalê me pêş me de çûn du roj nîva gihîştin ava Îtalya. Hatin ew na biribûn sewahila. Ê me ji me re gotin got du riya sê riya hûn digine avê Îtalya tên sewahil tên me re dibin. Em pênc şeş riya çûn û me tişek nedî. Xalit eger niha xurt di emrê we de tu 21 salî, Elî 29 sal e, Mehmûd got em 22 24 sal e. Xurt di emrê we de li we binêrin, li Kobanî bin, li Rojavayê Kurdistanê û li sertaserî Kurdistanê bin. Bêne cem we ji we re bêjin tu dê jê re bêjî di vê rêyê de bên. yan jî li ciyên xwe li malên xwe bisekinin? Na wala ez li rê avê ez bîn bira her kes li mala xwe be li ciyê xwe be kes têra neyê. Heta ku muemin bû ew bû 100% bû bira kes têra neyê ebeden. Yanî xeleteke mezin e. Hûn dixwazin biçine ku derê? Îro Elî di telefonê de carekê ji min re got ku dixwazim biçe Almanya. Hûn hemû dixwazin biçine Almanya yan ciyekê din? Na wala min ez diçûme Holanda ji ber ku xalê min li wê derkê bû. Berî min li wê derkê bû bes pêro jî bo mesela me re çêbû. Hûn dixwazin Almanyayê yan jî biçine ciyekê din? Nemsa. Almanya. Elî te jî malbata te li Almanya. Erê malbata min birayê min pismamê min wan gişkî li Almanya ne. Di vê nexweşiyê de ez keyfxweş bûm min hûn dîtine. Emrê we hemûyan dirêj bîtin. Tûşî nexweşiyên din nebin. Û bi hêvî me jiyana we ya tê ji ya derbasbûyî dirêjtir be. û xweştir be. Gelek spasiya we dikim. Emir dirêj bin. Dilbixwîn saziyên Yunanê ji van xurta jî û ji kesên ku dibêjin endamên malbatên wan yan winda ne yan jî di vê belemê de bûyne, dixwazin testên DNA jê re bêne kirin ji bo ku bi kêmatî Ew 83 kes ku îro hejmara we gihaye 83 kesê xeniqî termê we derxistine ji bêhne îzbatkirin nasnameyên wan çi ne. Ev e yek ji wan daxwaziya ye. Duh êvarê li gel saziyeke Revenda Kurdistanî Diyasporayê li Esînayê saziyên Yûnanê li gel we axiftiye ku daxwaz dikin malbatên bi kêmatî yên her şeş Kobaniyên ku winda ne, testên DNA bişînine vê derê ji bo ku wan muqarine bikin li gel wan kesên termên wan hatine dîtin. Ev e yek ji wan proseya ye ji bo ku yên winda bizanibin mayna winda yê xeniqîn jî nasnameyên wan çi ne. Zinar, gelekî spas ku te xwe gihande wan xortên ku ji xeniqînê rizgar bûne. Li vê derê bang li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim rê bide xizmên van kesan ku bikaribin derbasî vê derê Başûrê Kurdistanê bibin testa DNA çêbikin. Çima? Ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê testa DNA nayê çêkirin. Niha Zinar Şîno jî dibêje hikûmeta Yonanê dixwaze testa DNA ji bo xizmên van rizgarbûyan yan jî yên ku wendane çêbike û hêvî dikim Ji Serokwezîr Mesrûr Barzanî, Wezîrê Navxwe, berpirsên bilind yên Kurdistanê ku alîkar bin, rê bidin ji bo ku mirovên wan werin vê derê testa DNA çêbikin. Zinar, gelekî spas. Mala te ava.